Kenan Çaplık, Doğru Haber. Rêbaza herî navdar bi hevxistina mislimanane. Gaze binûser ji teref qatilên Sîyonistan ve hat şewitandin û hilweşandin. Nêzî 5,000 însan hatin şehîdkirin û Lübnan bû ciyekê xirbeyan. Dengê ti kesî derneket. Lê hema piştî agirbesta Lübnanê derketina van kesan ne tiştekî ecêbe. Hêj neketibûn nav hereket û tevgerê gelek berê haziriya xwe kiribûn. Çerk û agirbesta tîlan kirin hema ketin nav hereket û tevgerê destavêtin cek û sîlehan êrişdan dest bikirin. Metod û rêbaza ku mislimanan bi hev re şer bikin car caran hat tetbîq kirin. Ev metod û rêbazek pir navdar û meşhûr e. Ev metod û rêbazeke ku ji bo cepheya kufrê ya Rojavayî yanî alema Xerbê gelek fêdeyên wê hene. Beriya her tiştî mislimanan li hemberî hev didin şerkirin û didin hevkuştin. Ji bo ku ew bi xwe nekevin nav talûkeyekê, mislimanên ku ew wek dijminên xwe yên qedîm dihesibînin, li dijî hev dikin. Di demên wiha de bi firotina çek û mihîmatan ku çêkirine bi bihayekî zêdetir difroşin komên wiha, bi vê awayê qezanca xwe gelek caran zêde dikin. Pevçûnên ku li Sûriyê dest pê kirin hema piştî agirbesta Lübnanê hat. Dema însan li vê bûyerê dinê re ev pirsa tê kirin. Gelo kî ji vê yekê fêdê dibîne? Belê, helbet ev yek ji bo rejima Sîyonîst gelek bi fêde ye. Bi kêrî wan tê. Rojava Gaza ku qirîza însanî heye dide ji bîr kirin. Hewlê didin ku barbartî û hovîtiya rejima Sîyonîst bidin ji bîr kirin. Qerara ceza mehkemeya navnetewî dixwazin binixwînin. Belê divê ev êrîş û pevçûnan bi vê awayê bênirxandin. Ev pevçûnan ji bo hesasiyeta Gazeyê rake, ji bo alîkariya li Gazeyê neyêkirin û nefreta li dijî Sîyonîzmê çêbûye bêtesîr bikeye. Ji ber vê yekê rê û rêbaza herî tesîrdar tê xistin rewacê. Wê mislimanan bi hevdû bidin kuştin. Wê misliman bi hevkevin. Şer û pevçûnên îxtilafan bên gûr kirin û ev tevlihevî bibe daîmî. Di her carekî de mislimanên pepûk jî xwe li vê rê û rêbaza kufrê dikirin. Bi zanebûnî yan jî nezanî dikevin vê dehfeka kufrê û Sîyonîzmê. Ev yek jî bê besîretiya wan, bê ûjdaniya wan û bê aqiltiya wan nîşanî me didin. Li gor bîr û baweriya me divê em bibin yek û li hember kufrê şer bikin. Dîsa li gor bîr û baweriya me divê em bibin bira û nekevin feq û dehfeka kufrê. Belê, rejima terorê ya Sîyonîst ji bo bêhna xwe vede were ser xwe, xwedî moral bibe, çek û sîlehan têmîn bike, firsendekî mezin pêkanî û îhtiyacîya wî bi vê pevçûnê hebû.